Bele ez mamoste Zozan Mihemed im, berpirsa Navenda Hîlya Kîs im. Navenda Hîlya Kîs meha çara dest pê kiriye. Ji xwe bi awayekî fermî niha em dest pê dikin. Navenda Hîlya Kîs di sîstema wê yê perwerdê heye. Sîstema perwerdê sibeha heye û ji saet em karin bêjin ji heşt heta saet duê nîro jî carna jî heta saet sê çar dirêj dike. Zarokên sabit li Hîlya Kîs cihê xwe digire weke zarokên sabit tên navendê. Di wir de zarok derbasî perwerdeyê dibin, perwerdeya wan bi awayekî nûjen e, bi amûrê nû ye. Yanî zarok ne diriya pirtûka de xwendina xwe pêk tîne, diriya amûrên nû em zaroka fêrî tişta dikin. Her sî zimana, zimanê kurdî, zimanê erebî, zimanê îngilîzî. Yanî ez mînak bidim heke zarok bixwazin bielimin fêkiyekî navê wê çi ye, her sî zimana, zimanê kurdî, erebî, îngilîzî ew fêkî çi ye, rengê wê fêkiyê bi zimanê kurdî, erebî, îngilîzî çi ye û heman demê jî fêdeya wê fêkiyê ser wî çi ye alî reftarî de. Navenda Hîlekî ji xwe kêlek wê jî sîstemek di heye, sîstema saeta heye. Yanî hinek dayik hene bi rastî karmend in, karê wan heye ya meselen rewşek wan taybet derdikeve here tixtorekî ya tiştekî, di vir de zarokê xwe tîne saetekî ya jî du saeta li navenda Hîlya Kids cihê xwe digire. Kêlek wê jî xalekî gelekî girîng heye, navenda Hîlya Kids bêtir em ser reftarî alî zarokan disekinin. Yanî gelek zarok hene yanî weke em dizanin di rewşa heyî de di dema niha de zarok bi elektroniyata hatî girêdan. Ve em dixwazin di vir de zaroka bêtir aliyê civakbûnê xurt bikin. Zarok tên cem hinek ji wan naştexil, hinek ji wan derbasî nav civakê nabin, hinek ji wan mesela hebb temeluk heye, hinek edwaniyet heye. Di vir de em alîkar in bi wan re da ku zarok têkeve nav civakê de bêtir civakbûnê de xurt bibin. Ji xwe îro jî me fealiyek çêkirî ji bo zaroka de. Her demekê em fealîkî çêdikin. Di navenda Hîle Kîrs em dixwazin alîkarîkê ji bo hinek zaroka pêşkêş bikin. Yanî di hinek can dem carna em dixwazin meselen alîkarîkê ji bo zarokên nûdem bi yan jî zarokên sêwî bin ya jî zarokên malbatê şehîda bi. Caran caran em ê saetên terfîh ji bo wan vekin da ku ev zarok were kêfxweşiya xwe cî bikin. Fealiya me îro ji bo zarokên nûdem bû bi rastî. Me dixwest em zarokên nûdem îro pêşwazî bikin, fealiyekî ji bo wan çêkin. Fealiya me îro bi belgefilmekî me dest pê kir. Filmekî bi zimanê kurdî bû. Ew film xwedî wateyek bû, ji bo zaroka gelekî xweş bû. Kêlek wê jî em bêjin pişî wê wek reftarî. Mamosteyek me hinek temrînên reftarî ji bo zaroka çêkir. Piştre wê hinek resim çêbin, wêneya zarok çêkin li ser cebsînê. Ew cebsîn jî wek diyariyê em ê pêşkêşî zaroka bikin. Di dawî de wê hinek kesên dengbêj hene wê strana pêşkêşî zaroka bike û hinek diyarî ji me hazir kirî ji bo zarokê nûdem. Em hinekî kêfxweşiyekî têxin dilê zarokê nûdem de. Wek hûn dizanin saziya nûdem gelekî Alîkariyê destekê didin zarokên xwedî pêdiviyên taybet. Me jî dixwest em hinkî kêfxweşiyekî di hundirê saetekî du saeta em têxin dilê wan de. Pêşerojê gelek projeyê me hebin. Projeyê me ne tenê bo nûdem e. Gelek saziyê me yî din, saziyê ku alîkar in bi zaroka re, wek malbatê zarokên malbatê şehîda, zarokên malbatê sêwî, zarokên sêwî, hinek zarokên ku rewşên wan î gelekî awarte ne em ê bi wan re alîkar bin.